Gelê temaşewana me got ger û geşta me dest pê kiriye. Yek ciwanekî li ba me, zarokekî Kurd li ba me bû. Ji ber ku ketana hindir yanî ketina zikê dêrê yanî ya darayê qedexe ye em li derva bername xwe diweşînin. Merheba ji te re. Merheba serçav xêr hatin. Sabî navê te bi xêr? Azad. Navê te Azad. Tu çi dikî li vir Azad? Le ez rehberiyê dikim. Ê tên vê te ez wan digerînim. Em van tarîxê malê ser lera wan pêş wan dikin. Tu tev dizanî mesela çi ye? Kengî ava bûye? Çend hezar sal e? Em salê nizan telê ema em zanin dê mala da me ev arqolog ka Stenbolê Metîna Hûnbay ew ê qaxet dan me got ê bên wan bixwînin û pêş wan mesela vê de sede qayalix mezarlariyê. Kurdî çi dibêje? Mezelê çi dibêjin? Kurdî ji Mezel mezel mezelê filan in. Yanî ev ê Hemî mezel in vana? Hemî mezel in. Gişê Roma yanî ê Persan in. Vê de hemî mezelê û nav gund hepse yê. Hepsa darê jê dibên hepsa darê. Hepsa darê jê. Hepsa darê jê. Piştî gavkîn. Piştî gavkîn. Peki vê başka çi heye? Yani. Vê de başka yani ge ge dimirin aslında ilk önce vê de vê de giştû bal bû lê ema sonradan ge her birin her birin ja vê de kirin mezel la vê de qaya mezerleyî. Zêra dibêjin mezelê bi keviran. E mezelê bi keviran. Jor bê mezelê keviran vê de. Dizikê vana tevek mezel in vana ne wisa? Ev tevek giş mezel in û wînê Müslümana jî ew jî Şêx ew Şêx Uzeyîr Şêx Uzeyîr jî Erzurum hatibû vê de li vê de şehîd ket ew jî vê de. Ew jî mezelê Şêx Uzeyîr. Ew jî mezelê Şêx Uzeyîr. Tu hûn bi malbatî li dara dimînin? Em malbatî dara dimînin. Ev 8 salê me hatine dara. 8 salê we hûn hatine vê derê. Û dara pir xweş yanî temîz. Vê derê kîngî dest pê kiriye wisa kolan? Li vê derê ev ev 6-7 salê wan çêbû yanî. 6-7 salê dest kolanê kirin. Berê awa bûn ya xwelî tije bû vê derê? İşte de xelî tije bû îca ev îçê Giş hatin giş kolan vê de kepçe hatin yanî arqolog giş hatin îçê mizê giş kolan. Ser wî vekirin paşê ev derketin meydan. Ser wî vekirin giş mezel derketin her du kolin mezel dertîn. Em çiqas Tamam kol mezel der. Spas. Kawra em biçin nava gund çi heye? Nava gund hepse ye. Te got hepse ye. Tu tenê zanî hevalê vê derê kes nizan başka. Belê va ew jî zan. Tevek zan zarok jî zan. He? Matine ber sarincan cihê ava. Cihê ku av tê de dimînin cihê cemedê dibêjin. Em hatine ber wê derê niha zarok li vê dora me ne. Evan zaroka jî dîroka van ji we re dibêjin. Wextê tu dikevî nava gund dibêje ka ez dîrokê ji te re bibêjim. Me jî got ka çika dîrokê bêjin. Merheba ji te re. Merheba. Navê te çi ye lo? Hemenûr. Hemenûr. Eh. Çima zimanê xwe derdixî Hemenûr? Avat kî çima? He? Tu bi kîja zimanê dizanî dîroka vê derê? Ma tu kîja elîm xwaz? Kîja mesela îngilîzî, kurdî. Kurdî. Ê? Kurdî. Kurdî zanî? Eh. Ka bêje çika çawa ye dîroka yê paşê hevalê te jî bila bi zimanekî din ê bêje. Vir te pê avênin 11 hebin ne hebê wê xe. Hêdî hêdî bêje, hêdî hêdî bêje vir depoyê avêne 11 hebin ê. Vir de pê avênin 11 heb bin ne heb xerab bûnin du du hebê wê tenê saxlem an. Ew du du hebê wê ev û ew. Ew hanê jî serê şêrî jêra wê jî nequt nequt av tê ew ava hanê jî ew. Serê şêrê berikê ji bêbila wî ji devê wî av dihat. Berikê ser van gişî girtî bû, 12 kîlometre ji Kurka Çeto av dianî li vir ji bo ku avê vexwin. Jê re hepsê 29 topane heye, 29 yek tenê saxlem mayî. Ew jî cêra zîndanê ye. Berikê çemeta wan tune bû, pahra wan hêk û kirêcê çêdikir. Ew hêk û kirêcê avê li ber xwe nabe û êrmcekê jî çênake. Ew qubanê şerîn girîş qapsî ye. Telê din jî. Şerîn girîş qapisî ketina bajêr. Kurdî çi ye? Ketina bajêr. Ketina. Şerîn girîş qapisî çi dibêje? Hat ê. Ketina bajêr e. Wir jî yani en eskisî ser bare cê berikê. Kevin. Gêken. Pîlanê vê cî qehwên pêşî pîlanê vê çekinin du divana. Pîlanê hemî bajêr li qehwê ye ya ê vir de Na ê vir tenê ê vir tenê li qehwê nin. Vir 11 heb depo henin li wir jî 11 heb îşaret henin. Li vir 11 heb depo li wir 11 heb îşaret henin. E, Metînan baş Stenbolê tê vir qaxetik dayî me dibê ê were vir ji wan bêjin ê tê vir jî em ji wan dibêjin. Kîja dawe Metîn çik? Metîn Ahonbay. Ahonbay. Profesor e ne? Ev ê ku vi derê lêkolîna antîkî dike ne? Ew yani. Qediya? Zimanê îngilîzî kî zane? Kes nizane. Kurdî zane. Tu were ka were. Mesela şêr ça ye? Ka mesela şêr. Te got ya şêrekî heye Ah. di bêvayî de bêlvayî de çi tê? La wî av da min avê ava ji vir av da. Pêl wê derê neke wê derê pîs e hinekî vir de were ha. Na na neçe jê de ha jê de neçe. Binê me oy serê şêr me ji wî Lê binêrî wek serê şêr e. Herê. Ji wir av da dihat. Ji vê derê av dihat. Ji vir tije dibû wa qulikê di wir de jî dikevin a din Ji vê derê jî awa sarincin ne? Cî avê ne. Li vir ewro to dikirin top me gelek dikirin ji vir jî davêtin ewa bin erdê ya ji wir jî davêtin şehrê belkî ava wan tune bû. Ciyê ku avê wan tune be. Erê avê min e vayê delikê wan. Min e wan gelek delik qulikê wan avê bi avê bi satila ewro dixistêne ji bo gavê vexwin satila û şerîta avê dixistêne û ji xwe vedixwarin belkî ava vî gundî tune bû. 11 heb sarincê wan hene ciyê avê ku lê embarên avê 11 heb embarên avê hebûne ji van embarê avê du heb jê tenê mane yek jî emana li berê ne heta dawiyê girtiye dirêjayiya wî bilindayiya wî wextê ku meriv bihesibîne nêzî 10 metre bilindayiya wan hene ser wan jî bi tûlê agir çêkirine û bi kevirên spî heqeten ji meriv dikare bikeve hundirê wî ama hinekî kûr e em biçin hundir de were. Ava îlacê jî heye. Ava îlacê çawa ye? Ana ana ora da He av tê xwarê. Îca ew ava hanê wilo dibişî wilo derman e. Herê. Ji bo pirsika Ji bo pizrika. Doktor Hemenûr dibêje, bêje Hemenûr. Ew avane jî şîfalî ye. Êsta çavê wan pizik bi wan vê avê ser çavê xwe bigirin û ew pizikê jî jê herê. Ew pizikê wan jî baş bin. Avê min e aval vir. Min e giş kirêc. Wilo pê Ew wextê av hatiye xwarê ew av pêva me ye. Cî avê. Ew ava îlacê jî avayê vir. Ha li wir top dikin. Her binê Ê ê Hemenûr me qet av heye li vir derê lê te ser çavê xwe nede. Hemî pizik e ser çavê te. Na ne Şane. Şane ser çavê. Şane jî wilo dermanek e. Wa. Ay kes nabêje mastêm tirşe ji xwe. Gelî temaşana li vê derê ciyê avê heye. Wek cirnekî danîne berê û ava ku ji dîwar tê xwarê wê avê ser çavê xwe didin. Ne wisa? Ser çavê xwe didin ji wan re wek derman e. Vê de çiqas bilind e? Ji wer gotin bilindayiya wî. Heta niha 20 heye yana hîn 160 wê jî bin erdê de. Çawa 160 wê? Stenbolê profesor tê vir, hersal tê vir vir qazî şamasî dikir, 10 heb qenal bûn vir, yekî din wir derxistin bû 11 heb qenal. Niha çiqas jî bikol heye yanê. Di binê erdê de mesela bilindayiya vê çiqas e hûn dizanin? Niha 20 heye. 20 heye abi. 20 metre. 20. Ê, hê jî- Toplam 20 metre. 20 metre bilindayiya wê. 25 heye. 20 20 dirêj neke ya 20 ya 25 indî. 20 20. Mesela Metin Xoca çawa ji wer gotiye? Gotiye 20 ya 25. 20. Xoca çawa ders daye we? Ma ne xoca ye. Çi ye? Profesor e. Em ji ê mezinê xwe elmî nasin. Mezinê we jî wisa gotin. Mezinê me ji wan elmî ye. Çi gotine wan gotine 20 metre kûrayiya vir heye. Vê derê jî sarin ciyê depoya avê ya embarê avê dibêjin Kurdî. Her depo wan jî têra ev e gundkî. Gundekî. 11 heb gund hebûne her gora gunda çêkirine. Belkî vir şehîdek mezin bû. Bajarek mezin bû. Ana bin vî gundî jî şehîr key navê wê şehrê Dara Anastasia Polis e. Dara Anastasia Polis. Hûn ji mezina baştir zanin van mesela kuro. Kaxidê ku dabû we wisa nivîsî kaxid de. Hadi em derkevin jor kerem kir. Ewa qulka da ji bo satila tê da avê da kirin. Depoke de şeş heb hene. Şeş heb wisa qulik hene ji wan qulika da jî avê derxistin. Hadi Hemenûr rake şemsiyê were. Rake şemsiyê were baran jî dibare Hemenûr Hemenûr. Gel temaşevan hêja û bi rûmet vê heftê jî gera me ya li bajarê Dara. Yani em bibêjin gund heqeten jî em. neheqiyê dikin li bajarê Dara bi dawî bû. Hetanî bernameyekî dinê em dibêjin çi zarokno? Em dibêjin dem baş bimîn di xweşiyê de. Bi xatirê we teva mîn xweşiyê de dem baş ji we re. Çavê min li bejna te ye, dilê min te de heye. Çavê min li bejna te ye, dilê min te de heye. Erca te ji min tune ye, lê golê çima çima. Erca te ji min tune ye, lê golê çima çima. Ji bona te nexweş im, vê dil û kul û xema. Ji bona te nexweş im vê dil û kul û xema De were ez te bibînim sebra min êdî nema De were ez te bibînim sebra min.